پشتی بەلابوونەکە زێدە ژێ رادیکالی گەف و تەوانین کین و نەحەزیە دریا ماڵپەرên civakî re di înternetê de welatê Almanyayê zagonek ji bo jinavbirina tewanên gevdanê bi bêrêzî û bêrewiştî û kuştin û destdirêjiya seksî derxist û êxista dwarê cîbcîkirinê de ev zagon bi bêtiriya xwe dê çalakvanan biparêze sînorekî ji gef û binpêkirinên di dermafê wan de têne kirin deyne tewanbaran jî siza bide. Li gor şopandina Rêbazî News ji medyaya Almanî re malpera fermî ya Wezareta Dada Almanî di serzarê Wezîra Dada Almanî Christine Lambrecht belav kir ji roja sisiyê Nîsana sala 2021 de zagona ji navbirina rasta radîkalî û tewanên kîn û neheziyê diriya înternetê re kete warê cîbcîkirinê de li gor heman zagonê kesên ku tewanên bêrewiştî û bêrêziyê li mirovan bikin dê bi tundî werin sizadan sizaya wan jî dê bigêje ta 2 salan zindan kirin. Heroha dê sizaya tewanbarên ku gefên bikuştinê yan destdirêjiya seksî diriya torên înternetê re malperên civakî didin bêhtir be û bigêje ta bi 3 salan zindan kirin. Li gorî heman zagona Almanî pêwîst e ji subata 2022 de jî malperên civakî ne bi tenê gefên bikuştin û destdirêjiyê belavokên kîn û neheziyê rakin lê divê dayîreya yekîtiyê alîkurînên tewanan angu cinayetî li Almanyayê agadar bikin û jêra wan zanyariyan bişînin. Devê derbarê de Christine daxuyanî ev zagon ji bo parastina hemî kesên rastî gef û bêrewiştî û bêrêziyê diriya înternetê re tên ji ber ku pêlên kîn û neheziyê hevdemî belavbûna koronayê gelekî tundir bûne bi taybet rastên radîkal û tundraw û necetperest û yên li dijî jinan. Heroha te kes kir ku ew yek gefeke medersîdar e ji civaka Almanya demokrat re dema ku xelk ji ber nav û hizr û dîmenên xwe rastî êrîşan tên yan jî ji ber ku nerînên xwe yên siyasî yan zanistî yan jî civakî didin xuyanî dijatiya wan tê kirin û rê nayê dan da ku biaxivin. Wezîra Dada Almanya Federal Christine Lambrecht te kes kir ji Îropê de polîsên Almanî jî dikarin bi awayekî bihêz û tundtir li dijî tewan û kîn û neheziya li dijî mirovatiyê kar bikin. Li gorî navaroka vê zagonê herwiha çalakvan û çavdêrên siyasî dibêjin ev zagon dê hemî çalakvanên Kurd yên ku Almanyayê dimînin weşanên zindî jî encam didin ku têde binpêkirinên li dijî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê têne kirin bi taybet revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî şewtandina baregehên enekesê û pedekesê û gef û binçavkirina çalakvan û siyasetmedarên Kurd hemî binpêkirinên din herwiha gefên terorkirina çalakvanan li Almanyayê bixwe jî ji aliyê PKK û ciwanên şoreşger yên bi ser ve û pêdê ve biparêze tewanbaran jî siza bide.